Çi civak bendiyê pariyê Ahê ji derdê dil neket herçî nedî azarê Diya tu vengê bersiva namê min bide. Navan şêrê tu nabezin pasewanê dar beriyê tu bivira tu gezin. Dem baş bînerên hêja di vê xelekê de ji bernamê Aso bi xoşhalî ve em rabûne bi mêvandariya mamostayê mezin û şairê herî mezin Mamosta Mihsin Qoçan tu bi xêr hatî. Serçava bi xêr û silamet. Silav bo te û tev bînerê telefizyona we. Bel. Mamosta bê guman cenabê te xudanê serboreka dûr û dirêj e di piya vê şerî de. Aya kengê te dest bi nivîsîna şerî kiriye? Li salet 69 hefteya min dest bi nivîsîna şiirê kiriye û û li 71 72 min belav kirîne di edebiyatê di êketî lewan û qutabiyan de. Tiştê fermî yanî ku rojnamê fermî li ber destê min mayîn tiştê min tê de belav kirî li 73 nûkeyê nikmeyn. Şûrê vetir nemayîne ê hatîne sotin hatîne bijikandin yê çûn. Mamosta ger em bijin giringtirîn wîstgehên şi'rî li ser bora te de kîşkin. Ez bi xwe çi carê ya kincî nebûm me di nivîsîna helbestê de. Ez di guherîna ku bi zaveka berdewam de bûm. Li destpêkê min serşopa klasîkî wek helbesta Stînê dinivîsî. Li 72 73 me şopa xwe guhart berev helbesta azad. Parçekirina tefîla şi'rî li ser şêwê strana folklorî li 73 84ê berev helbesta rexna derûnî ez çûm min bi kîratiya derûnî helbest nivêsî. Li 85ê de werpêçek berev nûxwaziyê. Li 94an de me grûpê nîkirina her û her çêkir û li ser şopa wî grûpî û nûxwaziyê ez ê berdewam im. Belê mamoste. Li gora rexnevanên edebî dibêjin helbestên cenabê te kudetayek bû di şi'rê kurdî de. Aya vedenga evê çendê çawa bû di nav civakî de? Tu zanî helbest ne wekî stranê ye. Helbest taybetmendiya xwe ya heyî. Yanî tu çi civaka de êk helbest bo hemî texên civakî nîne. Meselen ew helbesta cotyarek yan şivanek pê keyfxweş wekî kê çevingê pê bi qilingê an kêtkê sihata tarî penca te jehrimarî êkê hest bilind şehrezayekê mezin kitabijareya civakî pê qayîl nabin. Û her wesa meselen Cizîrî helbesta wî ya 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 kitabijareya helbestê ye û îşade pê tête kirin li ser astê cîhanî di wextê xwe de cotyara û ew ê diyane hejê nedikir an an tê nedigihiştin. Min di wextê xwe de demê royal royalist nivêsî helbestê min nam bû, zad bû çandkê pêşmerga da û ta te veguhastin ji vêrê bû çiyayî, ji çiyayî bû Îranê, ji Îranê bû Rûsya, ji Rûsya bû Îran bû Ewropa. Lê ew helbesta min a dî ewa li ser şopa nûxwaziyê bêguman ji bilî caniya wê û ritma wê û wênêt wê ritma wêna xelkekê sade û yê ewî dî têna gehîtin. Li wir em pêdivî rexnevanan e dibine xeleka pêkvegirêdanê li mabeyna wergirî û dahînerî. Nûxwazî weke medresek şi'rî bi dîtina te fer bû di şi'rê kurdî de yan jî çavlêkirin bû? Ne, feratî jî ku hey her du layenê tê de û çavlêkirin jî ku tê de hey. Wextê tu helbestvanê miletekî bî bi xwe hejar e ji nahiya zimanî ve, ji nahiya keltûrî ve, ji nahiya nivîsînê ve û tu dibînî helbestvanê tev cîhanê û mirovayê yê yê bi şêwekî dinivîsin bêguman dê pê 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 daxbar bî dê pê keviya jêr bandorê. Ji laya dî jî ve ya ji min ve helbesta kevin. Xwîna wê hate rêtin û îstînzaf bû. Ew şiyan neman yê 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 nûneratiya vî çerxî bikin, vî çerxê guhorînê û guhorîneka bi lez. Tişt dibin û di demî de ava dibin. Hemî guhorîn bi lez in. Zewq û ziman û hemî tişt hate guhartin. Ew Keristin em têkeliyê digel dikeyn rojane şîna qezmey û merê yê bûye enternet bo mobayl her du roja rengekî mobayla derdikevît her roj du roja reng bernamejeke wê satelayt derkeftin hemî tişt derkeftin. Eve ev tiştene ev yekene çine hundirî zimanî de. Ziman berfirhet bit û tête guhartin. Lewma ne zimanê kevin çêno bîtin ez nûke bêjime dezgira xwe ez siyarekim li ser hespekê spî dê hêmo rimeka destê min tu wextê qunbelê newewî li Hîroşima têne peqandin. Belê. Yanî ev e tu çê bêjit darûreka dîrokî bû? Bêguman. Her du têk têk helin. Yanî her zarûriyeka dîrokî bû û her çavlêkirin jî bi havê xwe ye hey tê de tê de. Wêne ji fîlmekî pir çiyayî. Yek ji berhemên cenabê te yên şerî. Aya tu wekî wênegirekî sînemayî xwe nêzîkî helbestê dike? Ne. Ne bi şêweyî ku ku kamîreka jiyarê tescîl diket. Bi aşopa helbestvanekî çinku deqa deqa her tikistek têkeleye ruxsarî û naverokê yek yekê naverokê xeyal e. Xeyal e, atîfe ye. Ez bi xeyala şairekî Kamîra xwe deme şûlî û û wênê nî çê dikim, xeliq dikim. Ez xwe dibînim xaliqek bo bo wênê nî bo bo tikista nî. Yanî ev tiştên dibêjin tu çêkerê şi'rî nek nivîserê şi'rî. Nexê ne ez çêker im. Tu çêker î yanî tu tu şi'r çê diket. Tu cîhaneka şi'rî dilivînît. Ez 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 tişt hunermend gişt Cîhaneka neboyî hizira xwe de çêdiketin, înqîlab bîtin li ser wê cîhana nizm ew ew tê de dijîn, ser wî ketwarê nizm yê tê de dijîn beref bilindiyê û astekê bilindê jiyarê. Bapîrê min kîvyek ji kîvya veder kir. Dakir kûlî û evî kîvî xwe har kir û lal û kerr kir. Respiyê di gundî de ciriyan tev da civatek girê da. Her kesekî ji layê xwe ve fetwek lê da. Sofî Mîsayî got bavê min hilo rabe cehî zerke. Bila sar bît û misteka para pê werke kivî be ser hema bêhna para tê çû. Dê nerm bît, bara lê ke dê bîte ker. Piştî min nezanî çi li kîvî kir, çawa xwe jê bêhîvî kir. Lê ji bo Xwedê we rastî divêt, Sofî Mîsa mirovekê aqilmend e. Çinku ev rû heku divêtin bejna çiyayekê bilind nivîn bikin, bilindiya wî bihêt mêtin, cihorekê para diden ser û spêdê radibin çiya kend e. Mamosta tu wekî yek ji şairên nûxwaziyên pênşeng li devera Badînan. Te çi gorankarî îna qada şerî de? Çawa? Yanî li gora vê serbora te wekî kesekî nûxwaz gelekî şol kirî di vê piya vî de te çi gorankarî îna di vê? Min helbest Ji pîşesaziyê kira huner. Yanî an kolanê teng dayê helbesta me, min helbest kire huner. Ji zimanê wê yê keftî û westiyay min êdî bar nexiste ser zimanê bi tenê îma Haydan, îha, wêne, ez derbirînê êdî peyva sade ya rît ya yekser nakim. Ez pênekî dikim. Ez dûrzivrînê dikim. Ez azadiyê li nik xwe rehayî berdidem û hewl didem wê azadiyê li nik werbigirî çêkim. Ez xwe danim xaliqek yê nû yê tikistê. Ez rêkê dideme wergirî jî. Ku ne însanekê çinezan e, yê xişîm e, divê hemî tişta bû bêjim. Ez serê dava deme vê û bi rengekê ciwanî û ez têlim ew xaliqê duwê bîtin. Ew tizra xwe da, xwandina xwe biket û xaliqê duwê bît yê teksta min. Yanî em çin bijin wergir li def Mamosta Muhsin Qoçan ne bes tenê wergir e lê belê hevpişk e. Xaliqekê dî ye. Xaliqekî dîtir e. Zor can e. Mamosta rengê spiyatiya befrê çi hestî li def te peyda diket? Naxasim navê dîwaneka te Befra li vêrê ye. Ê nota sedê an heke pêtir jî nebîtin ji helbesta min an îşaretê befrê an navê befrê an befro tê de. Befr lik min jiyara kurda ye, kurd in. Westiyana wan e, keda wan e, xweşiya wan e, viyana wan e. Dawet û yanî eko xelk dawetekî ken do hêlne pawîzê wextê befr diket Çinku li havînê û dan û dok cemandin semayê me, keyfê me, biçîkatiyê me. Ji biçîkatiyê ez ji befrê hatime birîn. Ez ji befrê têr nebûyme û min nebawer e. Eh, ez têr bibim ji befrê. Belê. Mamosta li gora poçûna te şair çi cûrê şi'rî binivîsît baş e da ku bo mawekî dirêj zindî bimînît? Ew tiştê ekser Yê bê serûber, yê ji vî guhî derdikevît, vî guhî, vî guhî çi di vî guhî derdikevîtin, ew namînte sax. Ew ê ji naxê mirovî, ji aryanêt mirovî, giriyana mirovî û û şoreşiya mirovî, helçûnêt mirovî derdikevît. Ew ji mirovatiya mirovî ve tête veguhastin bo mirovatiya mirovê dî û ew timînîtin zêndî nav civakê de. Yani divê ji dil derkevît û gehişte merema xwe. Ne hema dil. Aryanêt mirovî, rûntikêt mirovî, keniya mirovî, heza mirovî, xewnêt mirovî, ew xewnêt peqît serê mirovî de û nehatîne dabînkirin, mirov wan xewna dabîn ketin, ev e mirov mirovatiya xwe dijît û dê ew mirovatî hête veguhastin di civakê de. Mamosta di serbora te ya dûr û dirêj de kî şairê kurd yan jî biyanî serenca te kêşaye? Geleka. Yê Şemiya Pêtir ez li bin bandora wî Cizîrî bûye. Melayê Cezîrî. Melayê Cizîrî bûye. Elyotî ez hejê dikim. Edonîsê ez hejê dikim. Yê Ereba geleka ez hejê dikim. Yê Kurda geleka ez hejê dikim. Yanî bes yê bara pêtir ez ku rojane çi nebîtin ez hindekê jê dixînim Cizîrî ye û û heya niha ez jê têr nabim. Yanî Cizîrî wekî zatekî şi'rî ye li dev te yan jî seqayek e çi hebûna Cizîrî li dev te heye wek? Cizîrî Cizîrî hizra xwe ya kiriye di avahiyekê de avahiyekê çêkirî yê huneriyê qeşeng. Yanî gelek meselen xanî tiştê gotî, îhtîmal ji Cizîrî pêtirê gotî. Bes ne di wî avahiyê huneriyê helbestê de ye, gotinê de ye. Kêm helbestê dinyayê heta bi îngilîzî min ê dixwandîn, bi erebî min ê dixwandîn, bi kurdî min ê dixwandîn, bi soranî min ê dixwandîn, yê veguhastî, yê farisî, yê elmanî min Hêz û zewq û rewneqa ya Cizîrî nedîtîne. Paşeroja helbesta kurdî tu çawa dibînî? Tu zanî helbest wekî her tiştekê dî yê yê şerenîxê de, tevrikiyê de. Niha ku di wextekî de stran an çîrok an ew ê dî serkirdêt civakê bûn. Helbest sermîra hunera bû. Niha tiştê diyê hevrikê sînemaya hatî, televîzyona hatî, satelayt hatî, ev mobayîle pêkvegirêdanê civakî ve. Bes li dîmahiyê li dîmahiyê çînku helbest ya girêdayî însaniyeta însanî ye. Ez ê bi te bêjim mirov mirovî hezê tên divêtin wan heza dabîn ket û vî ketwarî de ew hez bi ser kevirê req dikevin û divedigerêne. Jiyana mirov yeke mirov kevîte li bin wê bandora dabirînê dê mirov helweşît. Hindek mirovî hindek çalakiyê tên bijnê defense mechanism an hindek mîkaniyê tên bi revaniyê ji xwe diketin. Wekî meselen bo bo êk te'dariyê li mirovî biketin, mirov neşî çilê biket, dê di xewnê di xwe yê di hişyariyê de wî înîtin, muhakemeke kete xilamê xwe, pê li vê di mirovî meshe ketin, ev e mirovî ji wê wê barê giran yê derûnî xilas diket. Enca şi'r arandin e, yanî azad riftara azadiyê ye û xelqkirina azadiyê ye. Xewnê di hişyariyê peyda diketin, teqemusê peyda diketin, tulvekirinê peyda diket, nizam çi tişt. Evan amîrêt berevaniya kesokî ya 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 însanî zêde diket. Beşeriyet ne mumkin e çêdibît şi'r ji vî şêweyî biçite şêwekê dî, ji vî rengî biçite rengekê dî, bîte stran, bîte şi'ra bê wezn û qafiye, her rengek lê biçît. Bes bê bê şi'r neşêt bijît û najît çînku ya girêdayî parastina kesatiya wî ye. Heke şi'r nema kesatiya beşerê jî dê helweşêt û namînit. Mamosta eger em pirsiyareka wisa ew weke normal em bêjin. Kengî şair rolê xwe ji dest det? Şi'r lik min berê hemiya xweşiye û caniye. Eger şi'rê Te guh lê bû, te ne hest xweşiyê û ne caniyê û ne arandinê kir, ew fermanberiya wî ya têk çûy û çi heta wûcê jî nagihînte te. Çimku helbest têkele ye ji wûcê û xweşiyê. Ewilî xweşî têt tiştîngî têgehiştin têt û li têgehiştinê dê tu wûcê bînî. Ema tu heger berê hemiya li wûcê bigeriyey, wûc dê çî li pertûkekê xînî ne nav rêzikê şi'ra nazik de û avayekê wek wekî çika hatiye darêtin. Belê mamosta demê me jî berif dûmahîkê diçît. Heger cenabê te peyveka dûmahîkê hebît. Şi'r çekê lawazan e, yê bêçareyan e. 40 salê di borî de ez neşiyayî me bi şi'rê bilûkekî biguhorim. Ya Rabbî ez şiyaba ma bi şi'rê bi helbestê dewletekê bi Kurda çêkem û bes. Spas bo hatina te, spas bo vê dîdarê mamosta Muhsin Qoçan mêvanê me bû. Belê bînerên hêja heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin xêr û xweşî de. Direwek li çepa serî ya qasyonî. Êşana di gehêdbayî de rojnameke xifs lê ketî. Manşêt li hindavî navên qelew dibine sîber. Hekû nekerdengî dibîte pejîk, kes neşêtin çiyayên rik û têbigehînît. Ev girîna jan didanê lewçeyek e. Bêbaweriyê ripîte diket û dêwên zivir dibine xwedî, xelk dinivin şaxîngayî de. Ev êzimke xwe kuştine û tenahiyek e. Eger bîrdanka wê keçika agir pê ve ewa gurûc ji bin keleka kela dimdim ji nû derketî, ewa dixewçît û hişyar dibît, xewna dibînît, hişta bi rê ve em rî bikeyn ji bilî davê sabîn û şinkê balavê. Zevîn kesk û kulîlk navê dezî û davê şala merez û gûskê avê digêle şûka vê hizirê de em dê bînîn reveka nîş xwedê dibarît ya bi rê ve û mirineka reş ya li ser gavê. Ev kiçkanî ji bin îxla kelê hatî, bîrhatinêt wê pirî jan in. Jan yê pala bi jana tiran in. Hindî li bîre talan ji birhên wê derdikevin, xozî dikevin. Hindî li bîre dehmana wê ya di devî de bihên helma ya dibezîtin û felsefa wê rondiko revin. Bîrdanka wê ya bo kurîşk ji birkên xwînê. Xwîna petî, miştaxeke şibîkên ketî, tîrkên mêwa pusîdên helma semayê û hişta nebûyîne dawetî. Awazeke di serê wê de nûkurandî, hekû dayînê firşik dikir da helavêt, dihavêt, didahavêt, awazeke bi çirîset got, digote hebûnê xeletî. Xano. Xano ev hevrikiya digel dîwara, çermê gay û kevlê maran vêjên te telawîsin. Nahêjim gehin zinaran. Ev rojiyên zik û pişta te kirîn êk ba dibet û kulê dixotin. Ne rojiyên bêkesiyê dibine rojî, ne nivêjên binbstiyê çi firîşte berf esmana dihajotin. Fêtiye tu nezanî agir ji dûkê li kul nabît. Viyan bi girînê sil nabît. Ne jî rûndiket keçêd kurda ji kêliya mîrê Bedirxaniya şîn dikeneve. Ne jî xûzî ewrekê reş dacirînin da bît baran, da bît tufan, tufana can ku birîna me û vê axê ser helket can bişotin. Da ev kupîtka Qusyûnî hêf nekete mîrê naza û tizbiyên şahê Nexşebend, niviştûket Qedrîcanî yê dibûyne bend li beramberî komziriyê Selahiddîn axit xotin. Li çepa serî ya Qasyûnî kiçûlekê li ber hetavê hîvî berdan necadê de û lîre dixwastin. Bin lêva ve stran digotin. Dim dimek dikir. Ma kî dibê nabêt nifrîn dikirin xeber digotin. Destê xwe bi deve mîrê min. Ma kî dizanît ma kê hindî min mîr hebûn. Ka destê xwe ezîzê min ma kî hindî ezîzêt min bijalebûn û jêkvebûn dêmor yekê bo te danim. Destê te de evêt nerim yên çiyayî û miştiş eşqê, eşqa avê ya hetavê, eşqa me ya û hemiyê me ya, eşqeka bê deng û bi şerm mijara jînê tê de ye. Dê tu dê tu biye tiştek mezin, şahê ronahiya bajêra, deşt û şaxan, nazdarê êl û îcaxan. Civata te dê dîl dê dê û dîl bin, li ber bejna te nêrgiz xîl bin, zerî dê hên tewafa te dixemilandî û yê rikmanê digel te biket dê bît term, xwezî ez destgira te bame. Di destê te derya hetavê xunavê helînim bi hetavê şûmin. Strana xwe Gilîzankê nêratiya kurdewarî li nik te vekem xwezî te ez himbêz kiribam da leşê te kefa gulavê vemalim bi lêva pirça te şekem va sê sal im şevnim lêvêt mi da riştî hinaroka bersingê min ya bûye go bişkuje wê Ya bûye tilyeka dilxwaz û ya gehiştî nexan û bi destê zêrîn vedikete tiberk û dest vedidet, ne mîr konê xwe li pal vedidet, ne jî ev şahê nexşebend ji çilxana xwe pişt têtin, xwe diket dîpişk, heçî kesê balekete ber singê min, kilîla memka veketin binê guhê wî şarînî tû. Pêvedidet xan û nermebayê şarezûrê sawîlkê ye. Lewma cibê şahê şêxav cuma de çît û ave dibet. Ji sîbera xwe kuşt bîtin. Dimên axê tlerzûkin. Barana bi dîve kete xet kumê çiya ya huş bîtin. Qamişlûka bi lêvên çeq çeq vebûyî pinî. Beqlê dizên û qamîş dipotin. Heko êvaran bît sîber xelk dicivgên vala ji desta. Pelit hinava û dihesta. Dikene kenî, digirîn, dikenîn, digirîn, giriyê bêhûde û ji qesta. Mêze dikin xîça sîmeyî di zikê bajêrê re dihelêt. Hêv dikene qamişlûk û nisêbîna bajêreke xirîkên lê bi rezîlî delingê dixwe berev. Du keriyê dihajotin. Eger Sultan Selaheddîn şîneke virat xelkê werket. Kumkume pajûte Misrê. Rexêkî.